Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji vî Allahê Rebbil û Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatu vesselam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Di duwê meha Gulanê ji sala 2019 roja pêncşemê, roja êvara înê li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa dixwînin ji sûretê Maîde ayeta şeşa heta ayeta niha bi me re Muslim re û 27 meha Şabanê ye. Ne 27. An 26 Şabanê, 24 Şabanê. Ya 27 ya 28 Şabanê ya ji sala 1440 piştî hicreta Pêxember aleyhissalatu vesselam. Dibe ya eyyuhellezîne amenû hey wanê ku îman û bawerî anîne. Gelî ehlê îmanê! Em di serê vî sûretî de hema bêjin serê sûret heta vê derê we tane di bakê ehlê îmanê hê ji maye. Di vî sûretî de ayetê behsa ehlê îmanê ku bangewazîne ji ehlê îmanê re zehf in. We tane di bakê me ji me ehlê îmanê re tiştan bêjin. Îza qumtum îla selatî wextê ku hûn we xwest hûn rabine mêj bikin û hûn e bê dest mêj bin. Çi bikin? Te xwest got rabê mêşkê û destmêja te nîna. Faxsilû wucûhekum we eydîyekum îlel merafiqî. Rûyê xwe bişon, destê xwe tevlî anîşka bişon. Erê kema beyyeno yanî anîşk jî pê re. Halûkî got hedîsê de wilo gotî. Mesela got bê îlel merafiqî. Gelo heta anîşka yanî anîşk jî dikevê binda nakevê binda. Îda di hedîsê de dê fêm kirin Pêxemberê aleyhîselatu weselam wextê ku destê xwe milê xwe dişişt tevlî anîşkê jî dişişt ji vê dê me fêm kir ku ev îla mana maa ye. Wemsehû bîrûsîkum û hinekî serê xwe meseh bikin. Yanî meseh yanî destê xwe yê şil hema tu dênê ser. Ne lazim e av pê de biherikê. Belê. Hema yek mûjek jî mûkek jî şil bibe, hema ku jê re were gotin mesih, çê dibe. Îmamê Şafiî jî li ser vê ye. Badekî şi'r mûyê xwe şil bike. Yanî hema destê xwe şil dêne ser. Êdî hinek çi dikin? Exleb ew miletê me yê torê, xelîlî. Miletê me yê torê, xelîliyê me wextê ku destmêj dikin ji dêla ku serê xwe, pola serê xwe mesih bikin. Halo avê tavêjine aniya xwe. Ew çê nabe. Divê ku ew pora ku di hudûdê serî de ya, hema derek ji van mûyê va de pora va dira hema derek şil bû. Hema derek hawa destê xwe yê şil didêne ser. Birazê dên me vir çê nabe. Û pora ku halo dirêj bû, ha serê va mûa gava ji heddê serî derkeve, ha serê va mûka jî şil bê çê nabe. Lewra wextê ku em dirêj dikin, mezin ji heddê serî derdikeve. Gerek pora di hudûdê serî de be. Warculekum û lingê xwe jî bişo. Gava te arcule bi nasibê bixwênê ata ser eydiye ve. Yanî fexsîlu eydiyekum wa arculekum. Lê wextê got bi cerê bixwênê dibê wa arculîkum yanî femsihû bîrûsîkum wa arculîkum. Serê xwe mesih bikin wa arculîkum lingê xwe jî mesih bikin. Lê belê bi nasbeya wa arculekum em ê lingê xwe bişon. Aydî mesela ev şîî lingê xwe naşon, lingê xwe mesih dikin. Dibê wa arculî dixwînin. Ew ata ser musîbet. Îlel Ka'beynî digel gwîzeka. Aha. Ya vêya ku gotiya îlel Ka'beynî digel gwîzeka. Ê ku mesih bê ne lazim e te hemîkî mesih bikî. Ku şiştin bê tê tevlî gwîzeka tê bişivê. Lê gava ku mexsed jê mesihkirin bê, ê mesihkirin ama dereke weke serî. Tê bê çawa bo serê xwe ama cizekî ji pora xwe mesih dike, cizek ji ningê xwe jî mesih bike. Ê naxwe çima xwe tane gotiye îlel kabeynî, bila gotbana wa arculî. Ne gotbana îlel kabeynî. Ev jî dê fêmkirin ku. Allahu alem Xwedê çêtir dizanê. Eva ku îlel Ka'beynî gotiye yanî meqsed jê ve arcule qîratê eseh jî ev e ku munasibê bê. Ey ma kema beyenetu sinetu ve hedîs wilo dibêje. Gwîzek ev her du hestiyê aha bê ser nigê me were. El azamet el azmanî ev her du hestiyê ku enna îteanî fî kullî riclin ku wilo bel bûne di her nigekî de enda mefsal saqî wel qedemî dera ku ling û paqên ho ji hev veqetêne. Wel fesl beyn el eydî wel arculî û aha ev. Fasla navbera dest û linga el-mexsûletî bir-re's el-memsûhî mezin e. Wel-feslu beyn el-eydî wel-ercul el-mexsûletî bir-re'sî el-memsûhî yufîdu wucûbe tertîbî. Got fasl kiriye navbera dest û linga, lingê gotê şitin, mezin bir-re'sî. Dest. Û ling. Ev her du nayêne şiştin. Belê. Lê serî tê mesehkirin. Fasl ketiye navbera dest û linga de bi çi? Bi wemsihû bi rûsîkum got çi ya? Got behsa mesha serî dike. Ha ha ev jî yufîdu dê fêmkirin wucûbe tertîbî. Tertîb wacib e fî teharetî hazel adayî di şiştina van ada de. Lewra heger tertîb ne ferz bana, wê gotibana fexsîlû wucûhakum wa eydîyekum wa erculekum, mesela tiştê şiştinê, wecih, dest û ling, wê li pey hevdu gotibana, pey rê êdî gotibana wemsihû bî rûsîkum, êdî yê behsa mesihê veqetandibana. Ê çi kir? Got rûyê xwe bişon, destê xwe bişon, tevlî anîşka. Û di navberê de got çi? Got serê xwe meseh bikin. Ji nû got êdî lingê xwe bişo. Tê fêmkirin ku tertîb ferz e. Îmamê Şafîî li ser vê ye û ji hedîsê jî tê girtin û got niyet jî we lazim e. Lê belê Îmamê Henîfî dibê niyet ne ferz e. Dibê piştî ku di ayetê de behsa niyetê nekiriye niyet ne ferz e. Lê Îmamê Şafîî dibê di hedîsê de di sinetê de sabit e ku ew jî delîla xwe ji hedîsê têne ku piştî Pêxember aleyhisselam niyet aniye. Lê niyet jî ferz e. Wa in kuntum cunuben heger hûn bi cenabet bin fettaherû xwe tahir bikin yanî xwe bişon. Wa in kuntum merda heger hûn ê nexweş in yanî nexweşî ke wilo ye ku av wê zerarê bidê te gava tu xwe bişoyî avê li laşê xwe bikê tê nexweş bikevê tê zerarê bînê ew ala sefer in ya hûn e rêwengî bin hûn e di seferê de bin. Di seferê de jî Îmkan û derfeta we ya şiştinê nîne. Ew caa ehadu minkum minel ghaiti, yek ji we çû tuwaletê, ey ehdesa bêdestmêj kir. Ew lamestumun nîsaa, yan jî we dest da pîreka. Erê. Û felem tecîdû maen, û we av peyde nekir, piştî ku hûn lê gerehan jî. Tî di seferê de yî, yan çû tuwaletê, yan dest da pîreka û av nedîtin, hingî çi bikin? Feteyemmemû qesd bikin seîden teyîben, herin qesda axeke pak, tahir û paqij bikin. Yanî teyemmumê bigirin. Teyemmum mana qesd, qesda axê bikin. Seîd mana ax e. Seîd di zimanê hinek ereba de navê axê bi xwe ye, lê di zimanê hinek ereba de seîd çi qat tiştên li ser wê erdê yanî madena erdê kevir jî dikeve bin de. Çi dibe bila bibe tiştê ku hema ji cinsê erdê be. Lê loma Îmamê Henefî dibêje dibê hema kevir bê, ax bê, hema çi dibe bila bibe tiştê ji cinsê erdê çi dibe kirs bê, çîmento bê, qûm bê, hema tiştê ku ji axê bê. Û femsehû meseh bikin bi wucûhîkum we eydîkum herin qesda axê bikin wê axê li wecihê xwe û li destê xwe meseh bikin. Yanî teyemûm hûn ê çawa bênin? Carekê em ê milkê xwe hildin. Aha. Ava vî şeklî. Em ê teyemûm bigirin. Av nîne, em ê teyemûm bigirin. Yan av heye, av heye lê belê ji wê avê em zerarê dibînin, nexweşiyê dibînin, tehlûke ye, serma ye, seqem e. Birîneke di laşê. A birîneke di laşê me de heye. Em ê çawa bikin? Em ê teymûm. Wele ji bo cenabetiyê jî bê. Însanekî cenabeta av nîne nikare yê xwe bişivê. Wê teymûm bigire. Wê kulmek ax bêne. Ya wê herê derve nav banekê, hewşê, axa paqij. Ne ya ku zibil û qirêj û ew nav dibê. Heger gustîl jî destê wî de hebe gustîla tiliya xwe jî gustîlê ji wê derxe. Wê destê xwe nava axê bidê. Destê xwe nava axê da. Ez bi niyetim teymûm bigirim. Wê bi royê xwe birî. Ava bi royê xwe banî. Ev yek. Neqleke din jî wê destê xwe nava axê bidê. Destê xwe nava axê da. A wê halûk. Ev ev çû. Wiha halo. Ana vê tiliya li bahra tiliya jî ev jî. Û xilas destmêja wî çêbû û ji cenabetiyê jî tahir bû. Wê herê mêja xwe kir. Yanî di neqla. Carekê lê dê rûyê xwe bênê neqla di dua. Ê destê xwe kê diqit. Nîvî nîvî. Ev nîvê teliya a heta vê dirê. Ji vir re a ji vî alî min ê wî re heta binê anîşkê. Ê anîşkê jî kê min da. Û piştra wê ha halo bizîvirênê. Gava zîviran îdî vê di kefa destê xwe. Ev teliya wî ma. Ev telî jî ji vir e. Ev telî jî ji bo ku va teliya çek. Ev vî hawayî wê teyoma xwe bigirê. Tamam. Minhu ji vê axê. Divê ku her du axayê xwe, rûyê xwe, milê xwe tevlî anîşka bi timametî bi ax bike. Ma yuridullahu liyec'ale aleykum min haracin. Xuda naxwaze ku tengayiyê, bargiraniyê ji we re çêke. Bi va ferzê, bîma ferza aleykum minel wuduî, ku berê destmêj li ser we ferz kiribû, şiştina ji cenabetiyê ferz kiribû, teyemmum ferz kiriya, ev ya bargiranî ke tê de nîna. Wextê ku tu nikaribî avê li xwe bikê, Xwe Teala gotiye tê teyemmum bigirê. Ha. Welakin lê belê yurîdu Xwedê dixwaze liyutehhîrekum, Xwe Teala dixwaze we paqij bike ji bêdestmêjiyê we ji guneha paqij bike. Weliyutimme ni'metehu, Xwe Teala dixwaze ku ni'meta xwe timam bike eleykum li ser we bi Îslamê. Bi çilo vê Îslamê li ser we timam bike? Bi beyanî şerai'i dînî, şerîeta dînê xwe, qanûn û ehkam û helal û heramiyê dînê xwe ji we re beyan bike. Leallekum teşkurûn, bi hêvî heye ku hûn şikrê ni'metê Xuda bikin. Ev jî ni'metekî Xuda ye ku destnimêj li ser me ferz kiriya, şuştina ji cenabetiyê ferz kiriya, gava êdî hûn nikar bê avê bişixulênê, teyemum li ser me ferz kiriya. Evane ni'metê Xudê ne. Wezkurû ni'metallahî aleykum, Ni'metê Xwedê li ser xwe bêne bîra xwe. Got çi ya? Yanî Îslam a. Ev Îslam ni'meteke Xweda ye, qenciyeke Xwedê ye li ser me. We mîsaqehu, wê ehda Xwedê ya ellezî waseqekum bîh ku hûn pê ve girê dane, yanî ehd ji we re girtibû li serê. Ew ehda ku Xwedê ji we standî got çi bû? Xwedê ji we girtî, iz qultum we got ji pêxember re, wextê ku we bey'et pêxember re kir we got semi'na we ata'na. Ez ê hingî we ehdek, we sozek we da. We got ya Resûlê Xuda me bihîst û me îtaî kir. Di çi de fî kullî ma te'muru bîhî bê tu emrê me bi çi bikî û we tenha û tu nehiya me ji çi bikî. Mimma nuhibbu we nekruhu. Heskê bi keyfa me bê heskê ne bi keyfa me bê. Tişta ku te emrê me pê kir û tişta ku te men'a me jê kir, ya Resûlê Xwedê me bihîst û me îtaî kir. Ha vê wesîqê, vê ehdê, vê sozê bi cih bênin. Wettequllaha, teqwaya Allah bikin di wê mîsaqê de, yanî vê sozê neşkên, ji Xwedê bitirsin. Înnallaha elîmun bizatus-sudûr, Xwedê Teala bi tiştê singa dizanê, yanî tiştê di qelba de. Êdî bi xeyrê wê jî tiştê di qelba de zanî. Êdî çawa tiştê ne di qelb de nizanî. Ev ayet, ayeta heşta, ev jî di behsa ehlê îmanê de ye. Xuda bangewazî di bakê me ehlê îmanê. Ya eyyuhellezîne amenû, Ey wayê ku îman û bawerî anîna, kûnû qewwamîne lillahî, Ji bo Xwedê qaim bin, yanî hiqûqê Xwedê bêne cih. Kûnû qewwamîne lillahî. Yanî ji Xuda re her tim amade bin, yanî hiqûqê Xwedê bi cih bêne. Û şuheda bil qistî. Bibine şahid bi edaletî. Yanî bi edaletî bibine şahid. Yanî gava şahid, şahid lazim kirin, tu zanî ku ev tiştê hene çilo ye, çawa ye, ê kê ye, kî heqî ye, kî neheq e, kî zalim e, kî mezlûm e, were bibe şahid. Aha. Ve la yecrimennekum bila we nehilgirê şeneanu qewmin kîn û buxda we ya ji qewmekî re yanî mesela got kafir in ê hûn ji kafira ane kafir neyarê we ne jî lê belê ev buxda we ya li kafira ji xwe bila hûn ji kafira her tim buxda kafira bila dilê we de hebe hûn ji kafira aciz bin Lê belê ev kîn û buxda we ya li kafira bila we najwê, we nehilgirê ela ella tadîlû ku hûn edaletê nekin. Yanî îdî ji ber ku kafir neyarê we ne, hûn ji wan qeherîn, hûn ji wan aciz in, îdî hûn ê edaletê nekin. Li buwara wan jî edaletê bikin. Yanî hûn bê em ê herin zulmê li wan bikin, em ê malê wan ji wan bistênin ji bo neyartiyê na. Î'dîlû edaletê bikin. Heskê neyar bê, heskê ne neyar bê. Edaletê bikin. Huwa ev edalet aqrebu lîtteqwa bêhtir nêzî teqwayiya Allah e. Yanî ji bo teqwayiya edalet nêzîktir e. Yanî wextê ku tu zanibê ev ê kafir î heqlî ye. Mesela yekî kafir û yekî misliman li ser dawekê ketine qirka hev. Li ser meseleyekê xirûcireke wa çêbû, pirsgirêkeke wa çêbû, hatine cem te ku ka me jev safî ke. Ê te li her dua guhdarî kir, te îfadê her dua standin, te mêzan ê kafir heqlî ye, heq heqê wî yê kafir e. Ev ê misliman çiwa erdê wî jê standiye, ev ê misliman çiwa tade lê kiriye, ev ê misliman çiwa malekî sixte firotiye de, ev ê kafir jî tê dawa heqê xwe dike. Ê kafir heqlî ye, hingî tê jê re lêxê. Nebe wela ev kafir e neyarê min e, îcazê bê na wela tî neheq î, ev ê misliman heq niye na. Di vir de ê mislimanî neheq e. Haydî bû mesela cîhadê, mesela herbê, îdî bê minetî ye, hûn ê bi hev re herbê bikin. Lê halê hazir heq heqê wî ye. Ha got îdî viyê kafir hate meydana herbê, neyartî bi îslamê re kir, li ber dewleta îslamê rabû, cizya xwe neda heger ehlû kitêb bê. Û bi îslamê re herb kir, îdî hingî bêminetî ye. Îdî tê cîhadê pê re bikê. Tê dersa wî tê bidê de. Ma carekî wilo neqewimî. Yekî misliman dizî kiribû, ji malê xenîmê tiştek dizî bû, avêt bû mala yanî hewşa yekî cihû, yekî yehûdî. Me di sûretê Nîsa de me derbas kir. Evê Yehûdî û evê Misliman ketine qirka hev wî got te diziye wî got te diziye wan hezî kirine stû wî de. Evê Yehûdî got heyra ne min ev tişt diziye û ne ne wî dizî bû yê Misliman dizî bû lê kiribû stû wî de. Yani Misliman Êdî malbata wî yê Misliman hatine ba Pêxember selam got ya Resûlê Xwedê got ka got neke stû me de got bike stû bi yê kafir de bi yê Yehûdî de Xwedê Teala ayet nazil kir got na. Ew ayet ka em bêjin em bahsa çi bû? Ha. Wela tucadil anillezîne yextarûne enfusehum innallahe la yuhibbu men kana xewanen esîmen. Belê. Ama ayeta 105 an. 105 û 106 erê. Heta hema bêje 113 a jî divê derheqê de ye. Divê tu'mê kurê Ebrîq dir'ek dizî bû û avêt bû cem yekî Yehûdî li wir dê xuya kir. Dizî kira stû wî de. Qewmê vî Suraqe jî malbata wî, aqrebayê wî, xweyî wî hatine ba pêxember got arî me bika û me ji diziyê bêrî bika. Yanî diziyê neke stû me de, bike stû vî Yehûdî de. Rabû dê Xwedê Teala va ayet nazil kir. Got Inna enzelna îleykel kîtabe ya Muhammed me kîtab ji te re şiyandiye yanî me Quran ji te re şiyandiye bi heqiyê. Bi edaletê, Lîtahkuma beyne nasî de qene tu di nav însana de hukm bikê, bîma arakallah, bi wî tiştê ku Xwedê te elimandiya. Ve la tekun lil xainîne xesîmen, ji xayîna re nebe xesîm, yanî wan neparêze, arî wan neke. Xayîn ev ê, mesela mislimanê jî dê di vir de xayîntî kir, yanî dizî kiriye. Ji wî dizekî re abûqatîtiyê neke. Yanî savunma wî, parêzvaniya wî, wî neparêza. Westexfîrillaha û ya Resûlê Xuda, ya Muhammed îstixfarê ji Xwedê bike. Tê pêxember ji nû dilê wî de derbas bû ku wilo bike, îdî Xwe Teala wî şiyar kir, pişî bo wî şiyar kir, îdî wilo nekir. Got ji ber vî tiştê ku dilê te de derbas bû jî îstixfara bike, Înnellaha kane gafûran rehîmen. Û wela tucadil û mucadelê neke, yanî weke abûqatîtiyê neke anillezîne yextanûne enfusehum. Ji dêl wayê ku xayîntiyê li xwe dikin, yanî dizî kiriye, guneh kiriye û tabî li stû yekî bêguneh de, yanî yekî ku dizî nekirî, Ji dêl wan ve mucadelê neke yanî arî wan neke. Înnellahe la yuhibbu men kana xewanen esîmen. Ê xayîn û yê gunehkar Xwe Teala hez wan nake. Belê. Yanî ha edaleta Îslamê ev e. Di wê gelîkê de mesele ew mesele bû. Mesele mesela diziyê bû. Di wê mesela diziyê de ji wiyê misliman û ji wiyê Yehûdî kî heqlî bû? Ê Yehûdî heqlî bû. Ha peyre dî va Yehûdiya xayîntî li pêxember kir, Xwe Teala jî dî ayet nazil bû û cezayê wan bide wan. Çi kir? Bi wan re herb kir û wan ji Medînê derxist û wan û hinek kuştin û hinek ji Medînê derxistin tê sê qebîleyê Yehûdiya hebûn. Her yekî texlîtekî xayîntiyê pêxember re kir. Hinek pêxember wan derxist, hinek wan kuşt. Gava mesele bû ew mesele, em ê bara herbê bikin, cezayê xayîntiya wan bidin, lê wextê ku mesele ev mesele bê, dizî nekiribê, em ê çima diziyê bikin stûna? Erê. Haydi xwe teal bê gelî ehlê îmanê ji bo Xwedê bibine qaim, yanî hiqûqê Xwedê bi cih bênin û bibine şahid bi edaletî û kîn û buxda we li bwara qewmekî bila we nehilgirê li ser bûna edaletê, we nehilgirê li ser bêedaletîtiyê. Î'dîlû, edaletê bikin, huwe eqrebu litteqwa, bêhtir nêzîkî teqwayê ye. Wettequllah, teqwayiya Allah bikin, înnellahe xebîrun bîma te'melûn, Xwe Teala bi tiştê ku hûn dikin zanê, heya wî jî heye, naxwe wê wê pê ceza bike. We'edallahu ellezîne amenû we'amilû's-salîhatî, Xwe Teala soz û peyam û we'de daye ji wan kesê ku îman anîn û emelê salîh kirin. Êdî Xwe Teala we'deke spehî daye got çi ya? Lehum mexfîretun we ecrun azîmun, ji wan re mexfîret heye, efûkirin heye û xelateke mezin yanî cennet heye. Naxwe ev cennet ji kê re ye? Ev we'da Xwedê ji kê re ye? Ev efûkirina Xwedê ji kê re ye? Ê ku ewil îman anîbe û emelê salih kiribe. Naxwe ê ku îman neanîbe û emelê salih nekiribe ev cennet jê re nîna. Yanî ji kafira re cennet nîna, ji kafira re efûkirin nîna. Kafir wê hene cehennemê. Erê. Wa axiru dawana en elhamdulillah rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her jî Allahê li bin ku Rabbê alemê ye.